Li eynê Muhammed sallallahu li vir çi dikê lo? Ev xewn e, ez hatime xewna te. Çawa vêga ez di xewn de me û ez te dibînim. Ti kesê dîtine tî Tuncay. Mar ji te xilas nabim, ez kar ji te xilas nabim. Tu di xewna min de cihê. Xelkê xewnê wan hemî wa keçikê delal pere tên ê min tî nehlel te werê. Telika tî. Ya tu di xewna min de telik yew telikî ya. Ez ji bo tiştekî girîng û önemlî hatime xewna te, lê te min xeydan de, ji te re nabêjim. Bêje bêje ji bo çi? Na wilo te min xeydan. Heyra wilo te min xeydan. Xwedê te min xeydan. Ya de. Ji bo çi? Min baş bihesîne. Li Qurtelan başara qedemê heye. Ya Mizafer lo ya kî dikeve asbûnê kar dike. Ji lawê me û apê xwe re bêje bila ew jî bikevin asbûnê. Kî dikeve kar dike. Ji bo reklamê hatî. Ê temam. Bi weke gote gotî tu tiştê baş dibêjî. Go baş bê ez ê kura min xwe hemîka xime wir û car kerî nekeve xewna min de. Çi bû navê wir? Başara qedemê. Li Qurtelan e? Başara qedemê. Li ku? Li Qurtelan, Qurtelan. Temam.